Carê silav û rêz miletê ezîz, xwişk û birayên delal em spasiya Selman û binemala wî dikin ku bi êvarê em mêvan kirin li bajarê Hortalan Zoqê Deşta Xerza. Xelkê me yê ezîz di dilê me de pir cihê hurmet û rêzê bû. Me bi sala ye dixwest em rojekê bên hizûra we. Lê mirov nizane çawa dinya çêdibe. Bi her hal spas ji Xwedayê mezin re ku emir da berî mirinekê em bên xizmeta xelkê xwe û miletê xwe. Spasiyeka careka dî gelekî mezin bo Kak Selman û binemala wî bo min şerefeke pir mezin e. Ez hazir bim aheng û dawet û şahiyanekê ji êd mala Faro. Dema li welatê xwe li cihê xwe me dibihîst. Mala Faro xelkekî disekinî çawa evan kesa karîbû bi sala welatê xwe, miletê xwe, xelkê xwe bêtir ji 200 300 salî biparêzin. Hêvîdar in rojê tên, rojê xêrê bin, hêvîdar in ev ewrê ku li ser miletê Kurd hêdî hêdî bibe sahî. Hêdî hêdî welatê me berew xweşiyê û xêrê û azadiyê here. Miletê me, zimanê me, axa me, kultura me tiştekî pir şîrîn û dewlemend e. Eger hat û heta niha dijminekî xelkekî nehiştibe em li hevdu xwedî derkevin jî gav bi gavê li hev xwedîbûnê û nêzîkbûnê mezin dibin û welatê me berew azadiyeka xweş wê here înşallah careka dî. Silav û rêz bo her du çavê zavayê delal û narîna wî û daweta wan û miletê wan û hûn gelek xêr û xweşî hatin ser çavan. Ez ê ji bo dawet dibêjim ya me nekî bêjim. Bila dawet çêtir e niha ne? Ez ber xatira bo guza xwe paşê em bi hev re bigerin. Sibe jî em ê bi hev re bin. Hêvîdar im em karibin serdana vê xelkê vî miletê me yê ezîz ne cara yekî û duwa siya be. Em êdî hêdî hêdî Bêtir xwe nêzîkî xem û derd û êş û jan û xweşî û nexweşî hev bikin. Li ser çavan. şev reş û tarî Sermaye perest û yê di ber pê dibare Baroze çelabek dine me ji her çar kinarî Baroze çelabek dine me ji her çar kinarî Warê me welat ey heval rêka me Zeytûnê.